Netewên Yekgirtî dibêje par nêzîkî 9 milyon kesan penaber û aware bûne. Malbatên şervanên Hesedê qurbaniyên şerê DAIŞ bi hîviya vegerê ne ji bo Serêkaniyê. Û awareyên li Herêma Kurdistana Iraqê dibêjin ew naxwazin vegerin warên xwe yên wêran. Silav û rêz û hîviyên dema xweş digel Kurd Connection ji dengê Amerîka li Washington. Li Amerîka jimara vegirên vîrusa korona li 15 wîlayetan berev bilindbûnê ye. Bi her hal têkraya vegirên vîrusa korona gihaya du milyon û 250an. Têkraya miriyan jî 120 hezaran derbas kiriye. Lê min dixwazin bêjin ku bernama vê carê ya Kurd Connection taybet e bi Roja Cîhanî ya Penaberan. Raportaka Ajansa Penaberan ya Netewên Yekgirtî diyar dike ku nêzîkî 9 milyon kes li seranserî cîhanê yan penaber bûne derveyî welatên xwe yan di welatên xwe de aware bûne. Û xema wan a mezin jî ew bû ku vîrusa korona xeter be li ser wan e. Raporta salane ya Komîsyona Bilind a Penaberan ya Netewên Yekgirtî xuya dike ku bi tenê par jimara penaber û awareyan li cîhanê gihiştibû nêzîkî 9 milyon kesan ew bilindtirîn rêje ye heta niha ajansê tomar kirî. Ajansê got jî 79 milyon û nîv yek ji sedê ji tevaya serhejmêriya cîhanê ye Ew bi neçarî di deverên şer û aloziyan de asê mane. 68 ji sedê li pênc welatan bûne, Myanmar, Efxanistan, Sûriya, Sûdana Başûr û Venezuela. Rêveberê Ajansa Penaberan ya Netewên Yekgirtî Philip Grandi dibêje, Em gelek ketibûn xema wan penaber û awareyan ji ber belavebûna vîrusa korona û rênimayiyên welatan û girtina sinûran di hewla veberkirina belavebûna vîrusê de. Roja Cîhanî ya Penaberan delîveyeke ji bo haydarkirina xelkê cîhanê li ser rewşa xirab ya ku penaber tê de dijîn û her wesa hêz û şiyan û wêrekiya wan penaberan heta ku ji rewşa ew tê de rizgar dibin. Lê îro peyamnêrê me yê Dengê Amerîka li Qamişlo Zana Omer Sirinca me radikêşe çîroka du malbatên ku wan zarokên xwe ji dest dane di şerê DAIŞ'ê de û dixwazin vegerin cihê xwe, warê xwe Serêkaniyê. Bi çavekî şil û di bin siya konekî penaberiyê de, di rûwê cîhanê de belgeya cangoriyê ya kurê xwe ku di şerê DAIŞ'ê de şer kir hildide. Mîna ku bibêje xelata şerê li dijî DAIŞ'ê konek di kampekê de ye. أنا أم الشهيد بشار أحمد من راس العين يعني ابني شارك Ez dêka şehîd Beşar Ehmed ji Serêkaniyê me. Kurê min beşdarî şerê Reqa de kir. Wî çikê masî nekir ji bo berevaniyê ji xelkê xwe û ji welatê xwe. Ew babê du kura bû. Di hêrişa firokên Erdoganê Tirkiyeyê de li Serêkaniyê şehîd bû. Ez hêvî ji welatên cîhanê dikem ku alîkariya me bikin. Me vegerîne ve malên me. Çawa çêdibî di welatê xwe de em penaber bîn, ka dadwerî, me zarokên xwe û malên xwe ji dest dan. Li nav kampa Waşûkanî bi sedan malbatên şervanên Hesedê ku di şerê DAIŞ'ê de jiyana xwe ji dest dan dimînin. Ji nav 300,000 kesên koçber ji ber êrîşa artêşa Tirkiyeyê ser Serêkaniyê ji neçarî koçber bûn. Niha jî li kampa û nav dîwarên odeyên dibistana de penaber in. Apê Şêxmûs, 60 salî, di konekî penaberiyê de wêneyê kurê xwe yê di şerê DAIŞ'ê de şer kiriye û jiyana xwe ji dest da daleqandiye. Dibêje ku li Serêkaniyê xaniyek wî hebû, bi kêmanî dîwarek hebû ku wêneyê kurê xwe ser daleqîne. Lê niha ew dîwar jî tune. Girê Spî de û di Minbicê de û di Reqayê de û di Til Temir de şer çêbû la Dilbirîn şer kir û Serêkaniyê şer kir. Pênc sala şer kir. Wî û pismamê xwe her da du pismamê wî jî şehîd ketin û Erdogan taliya wê hat heyfa DAIŞ'ê ji me hilanî û em ji malê xwe em ji malê me koçber kirin. Em ji malê xwe reviyan û taliya ma talî em ketin kona di û çadira di. Apê Şêxmûs banga xwe dibe cîhanê ku careke din vegere bajarê xwe û jiyaneke bi rûmet jiyan bike. Di şerê DAIŞ'ê de Kurd, Ereb û Xiristiyanên Bakurê Sûriyê 12,000 cangorî û 25,000 birîndar dane. Ji wan jî nêzîkî 1700 şervan ji bajarên Serê Kaniyê bûn ku di şerê li dijî DAIŞ'ê û artêşa Tirkiyeyê de jiyana xwe ji dest dan. Malbatên şervanên cangorî hêvî dikin ku careke din bi rûmet vegerin nav mal û milkên xwe li Serê Kaniyê. Zana Omer, Dengê Amerîka ji kampa Waşûkanî. Piştî ku li 2019 artêşa Tirkiye digel komalên çekdarên ku Enkerê piştevanê li wan dike ketîn Bakur û Bakurê Rojhilata Sûriyê hezaran xelkê wê deverê penaber bûn. Hezaran ji wan derbazî Herêma Kurdistana Iraqê bûn. Li kampê Berde Reş nêzîkî 56,000 Kurd li wir akincî bûne piraniya wan ji Serêkaniyê û Efrînê ne. Peyamnêrê Dengê Amerîka Kawa Omer li wir bû û radigehîne ku kêşa wan ya herî mezin nebûna delîveyên karî ye. Bi helkefta Roja Cîhanî ya Penaberan Kurdên Sûriyê ew ên ji ber êrişên Tirkiya bo ser Efrînê û Serê Kaniyê malên xwe bi cih hêlayn û pena biriye Herêma Kurdistana Iraqê û niha li kempa Berdereş di Akincî ne li bakurê rojhelatê deşta Mosilê. Bi evê helkeftê evan penaberan hîvî û daxwazên cuda cuda hene. Dixwazin mafê penaberiyê bi dest kevîtin û xizmetgozarî bo bihêne dabînkirin û derfetên karî hebin ji ber ku heta niha di rewşeke gelek xirab de jiyanê dikin. Bi çavê xwe dî teqînî û tirka li me xist Erdogan û teqînî çêbû zarok tirsiyan em çûne muhafaza Hesekê Sûrî ji wir de em hatin cem birayê xwe vê derê Kurdistanê me got vê der e. Munazame na. Muzame, munazame insanên keyfî ne. Kêfa wan ji mir bê wê min bidemînin. Kêfa wan neyê wereqakê jî nadin min. Alîkariyê mir nakin. Ev dayike dukandar e û rojane ji berê spêdê heta tariyên mexreb li ber dukanê ye da ku xerciyên mala xwe bi dest xwe ve bînîtin. Mêrê wê bêkar e. Lewma dukanek ji xîveteka kevnar dirust kiriye û çend kerestên ciwankariyên jinan tê de ne. Yanî ya herî esasî em dixwazin ku ev şer teb'a jina milet ji hemû derê jî rabe û a di dua yanî kampa berdereş bi xwe gelekî wetayê wê zehmet e. Him ji aliyê îqama de, ji aliyê kar de yanî ji mecalê şixul yani teqrîben yekder bimiriye. Gelekî zehmetî li ser heye. Rêveberê Kempa Berdereş wesa bo Dengê Amerîka diyar ketin ku ji ber berbelavbûna vayrosê Covid 19 ew helkefta Roja Cîhanî ya Penaberan sax naken û her wesa ji ber evê petayê gelek kar û xizmet ji layê rêkxirawan jî ve hatine rawestandin. Pêştir amaje pê kirî bi hatina Covid 19 vayrosa koronayê kartêkirin hemî sekterê jiyanê kiriye. Nexwasma li kampa Berdereş beşeke li Kurdistanê ba bêjîn li cîhanê hemiyê çunke vê vê vayrosê kartêkirin li mirovayetiye giştî kiriye. Kampa me jî bêbeş nebûye li vê çendê. Yanî bûye sebebe ku rêkxiraw kêm bin, hatina rêkxirawa lêre destê harîkariyê bîtin tesîra xwe tesîra xwe ya hey ber Covid 19. Her sal Roja Cîhanî ya Penaberan dihête saxkirin li gelek welatên cîhanê. Belê li evê kempê penaberan ageh ji evê helkeftê nebû. Ev tenê çaverêy mafê penaberiyê dikin da ku ew jî wekû her kesekî azad bin û kempê bi cih pilin û li bajarekî kar bo zaroyên xwe bikin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil. Ji sala 2011 were û li demê ku şerê navxwe li Sûriya dest pê kirî û nerehetiyan, pitir ji 12 milyon Sûrî derbeder bûne yan derbederî derveyî Sûriya bûne yan jî di nav welatê xwe de aware bûne. Û di dehan salên nerehetiyan de li Iraqê pitir ji sê milyon Iraqî wekî wana ew jî derbeder bûne. Gelo rêxistiya penaberan ya nifneteweyî çawa serederiyê bi wan re dike û çawa vayrosa krona karîgerî li ser wan hebûye? Em bi Skypê digel karmenda rêxistiya penaberên nifneteweyî li Washington Seher El Atreş axiftin. Seher spas ji bo demê we. We çi heye hûn li Roja Cîhanî ya Penaberan ji me re bêjin, bi taybet jî li ser rewşa penaber û derbideran li Sûriya û li Iraqê? Overall, the situation of refugees in general and specifically in Iraq and in Syria is. Bi giştî rewşa penaberan ya xirab e, bi taybet li Sûriye û Iraqê. Penaber û xelkê derbider di dest û darên dijwar re derbas dibin. Û piraniya wan di kempên qelebalix û bê xizmetên giştî û bê paqijî ve ne. Li bakurê Sûriyê ku ev e du sal in di jêr operasyonên çekdarî de ye, du milyon kes derbider bûyne û li Iraqê jî ew rastî zehmetan dibin. Ya herî dawî dema biryara Neteweyên Yekgirtî hatiye nûkirin sebaret bi derbaskirina harîkariyan bi ser sinûran re, rê neda bi vekirina xala Yarbiya û rê li gihandina alîkariyên tendirustî girt. Baş e karîgeriya vayrosa krona li ser wan penaberan çawa bû? Even in cases where the the virus itself or confirmed cases have been limited or even non-existent. Her çend vegirtina vayrosê korona gelek ya kêm bû, yan vebirî bû û li hindek kempan her nebû, lê karîgeriya wê ya aborî gelek berbelav bû. Em dibînîn ku penaber û xelkê derbider pitir hejar û destteng dibin û ew karên xwe jî ji dest didin. Baş e Seher Xanim karbidest li herêmê çi li Herêma Kurdistana Iraqê yan jî li Rojava li Bakurî Rojhilata Sûriya gazinda dikin ji alîkariyên mirovanî û gelek care dibêjin ew alîkarî kêm bûne û têra hindê nakin ev penaber rizgar bin û pê bijîn. Bersiva we çi ye? Yes, yes, definitely. So there's there's different layer I would say to Rast the e. aid issue. So Bêguman first rast of e. all, I've Ez dişêm bêjim egerên cuda hene. Ya êkê welatên Ewropî û Emrîka ku layenên serekî ne bêş û baran dene Iraqê û Sûriyê, xirab ber bi vayrusa korona ketîne û pitir mijî lê rewşa xwe ya navxweyî û ya tendirustî û aborî ne. Ya duwê li van salan ew welatên bêş û baran diden, Bêzar bûyne ji negihiştina harîkariyan bo penaberan. Û ya siyê, ew milmilaneya hêz û desthilatê çi ya di navbera Amerîka û Rûsya çi di navbera welatên herêmê yan komelên tîrorist de, dibine egerê rêgirtinê li negihiştina harîkariyan. Seher Xanim pirsa min a dawî li ser Roja Cîhanî ya Penabera ye. Gelo we çi peyam heye wek kesek şareza di vî warî de û wek Karmendeka Rêxistiya Penaberên Nêvneteweyî. You know, usually people see aside from refugees, you know, pictures of crowded camps. Bi giştî dema behsa penaberan tête kirin, ekser wênê kemp û xîvetên pirî mirov û bêsemiyan têne ber çavan. Lê ez dilxweş im ku ez penaberên jîr û bi cerg dibînim. Zehmetî derbas kirîne û nûke harîkariya civakên xwe dikin. Lê li her cihekî bît penaberan pêdivî bi piştevaniya heye û em ji serhatî û şarezayiya wan fêr dibîn. Gelek spas Seher El Atreş ji Rêxistiya Nêvneteweyiya Penaberan li Washington. Thank you. Thank you for having me. Li sala 1994 ê dema şer di nêvbera hêzên Tirkiya û serhildayên Kurd de çêdibû, nêzîkî 300 malbatên Kurd li bakurê Tirkiya ketin Herêma Kurdistana Iraqê û li Misêrîkê binecih bûne. Peyamnêrê Dengê Amerîka Selam Balayî çûye wê derê û dibêje ku kêşeya serekeya wan e ew e wan nasname nîne piştî 26 salan li wê derê jiyan her çende ku zarokên wan kolîc û zanko jî temam kirine. Kempa Misêrîkê yek ji wan kempan e yên Kurdên Tirkiya ji sala 1994 ê were lê akincî bûn. Pitir ji 300 xêzana lê cîn. Li rojavayê qeza Sêmêlê, nûke penaber bûyne xwedanên xwe xaniyan û digel civakê deverê xwe guncandiye. Digel xelkê vêrê bê ferq û cuda ye. Hikûmeta herêmê, hikûmeta me hemiyan e û em hemî Kurd în birayê têkîn, jiyaneka xweş em pê ve derbas dikin, ferq û cudayî nîne. Em hemî aîleyek în. Di 26 salan de ji penaberiya xwe li Herêma Kurdistanê, hêjta dibê nasname û belgeyên yasayî ne. Yek ji daxwazên wan ew e wergirtina nasnaman e. Bes hinde tiştê tên em jê dimehrûm în. Wextê em biçîne erdekê bi xwe amiliyê bikin, bêjne me hewe cinsî nînin. Hûn qebîl nabin, bi îqamê naçê bît hûn va cihêt resmî bi xwe şolî bikin, amiliyê bikin. Eve 27 sal e em dibêrê heta vê gavê me cinsî nînin û erzaq kêş me qet'e kirî. Ew kesek nebît evêt weko bi xwe li vêrê eqd û zewac jinkek xizmanî digel vêrê kiribîn ewa cinsî hebin ew distînin erzaqî. Bes evê dîtir heta vê gavê me maf nîne, me cinsî nînin. Em daxwazê dikin cinsîya bidene me. Erzaqê ji me qet'e kirî ke enho vane cinsî nînin. Eve di sê kempa em hatine wekî bêjin kempa Etrîş, kempa Girêgerê, eve kempa Misêrîkê. Pêşayîkê ez hêvî hêvî ricayê min ji hemî rêkxirawê cîhanî ev ê nuke li vêrê û ji hikûmeta me me divê çavekî gelekî ew dî berê xwe bidine muhacir van penabera. Rastî gelekê masiyet me yê hene. Gelek xêzanê di nav me de gelekê hejar in û em ji gelek tiştayê mehrûm bûne. Yek ji wan ev e çend sal e ke erzaqê ji me qet'e kirine. Ya duwê ev e 25 sal e tu li kê dewletê ba tu nûke xwedan meselen cinsiya xwe bê. Heta nûke me cinsiyet yekê ji me cinsiye nînin. Ev xelke hemî an ku ev penabere têkelî civakî bûne bi rengekê berfireh. We nûke bûyne xwedanên xwe xaniya û tinê heta nûke nasname bo nehatîne çêkirin. Û li bajarê Rihayê başûrê Tirkiya ku bi hezaran penaberên Sûrî li wir akincî bûne, li demê ku ew bê hêvî bûne ji vegerê, belavebûna vîrusa korona jî bûye egerê hindê ku kar bi dest wan nakeve. Raporta Rûken Eşk. Bajarê Rihayê saetek ji dûrî Sûriyê ye. Pitirê 400,000 penaberên Sûrî ji şer reviyane û li vir cîh bûne. Çavkaniyên wan ji xwe kêm bû, lê bi vîrusa korona rewşa wan yên aborî xirabtir bûye. Şihat Bin Elî berê mamoste bûye lê niha bê kar e. Kes kar nake. Em di rewşeke pir dijwar de ne. Xwedê me ji vê vîrusê xilas bike. Berê vîrusê xelkê bi rojane kar didît û kar dikir, belê ew jî nemaye. Li Tirkiye destûra penaberan tune ye ku herin bajarekî din de kar bikin. Piraniya wan bi neyasayî kar dikin û ji aliyê xwediyê karsaziyan alîkarî wernagirin. Dewleta Tirkiye bi 140 dolar pereya alîkarî dide welatiyên xwe, lê penaber ev perayî nagirin. Piraniya mirovan ketine karantînayê. Kar tune ye. Xortên me derdikevin derve lê bêkar in. Em dua dikin ku Xwedê me ji vê vîrusê xilas bike. Perê me tune ye em xwarinê bikirîn. Penaber ji Xaça Sor a Tirk di mehê de 17 dolar pereyê alîkarî werdigirin ku nîviya vê ji Yekîtiya Ewropa tê. Bihaya elektrîkê 400 lîre ye, av 150 lîre ye, kirêya xanî 1100 lîre ye. Ev dirav ji xwe têra mesrefê me naket. Piraniya koçberan bi salan e hatine Rihayê, ji şer reviyane û xwe re jiyanekî nû çêkirine, lê bê kar, bê alîkarî pêşerojê wan penaberan Sûrî ne diyar e. Tirsa mezin a karbidestên Netewên Yekgirtî û rêxistiyên taybet ew bû ku vîrusa korona di nav kampan de belav bibe, bi taybet jî ku qerebalix in û di nav xîvetan de dimînin. Lê rê li wê hate girtin. Hêro Zengene di gel rêveberê rêxistiya yan saziya Lûtke Arî Celal axiftiye ku rêxistiyeke taybet e bi karûbarên penaberan li Iraqê û jê pirsiya ka xizmetên ew ji penaberan re dikin çi ne. کاک ئاری جەلال سەرۆکی دەزگای لوتکە بۆ کاروباری ئاوارە و پەنابەران سەرەتا سوپاس دەکەم بۆ ئەم دەرفەتە. کاک ئاری با لەو پرسیارەوە دەست پێ بکەین لە ئێستادا ڤایرۆسی کۆرۆنا وەکو دەبینین لە عێراق بە گشتی و هەروەها لە هەرێمی کوردستانیش بە شێوەیەکی زۆر بڵاو بۆتەوە دەمەوێت بزانم لەم کاتەدا ڕەوشی پەنابەران چۆن هەڵدەسەنگێنیت؟ بەڵێ بەداخەوە دیارە ڕەوش و بارودۆخی پەنابەران و ئاوارە ناوخۆیەکان لە عێراق و لە هەرێمی کوردستان بە تایبەتی و سەرتاسەری جیهانە ڕۆژ بە ڕۆژ بەرەو خراپی ڕوا ئەگەرچی لە ئێستا ئێمە 69 ساڵ تێپەڕەکەین بەسەر جارنامەی جیهانی لە پەیوەند بە مافەکانی مرۆڤ کە لە ساڵی 1951 لە جنێف واژووی لێکراوە و ئەو یادە لەلایەن زیاتر لە 100 وڵاتی جیهانەوە ساڵانە بەرز ڕاگیرێ و چالاکی جۆراوجۆر ئەنجام ئەدرێت و دیارە هاوڵاتیانی عراقی و هەرێمی کوردستان و بە تایبەتی ئاوارە و پەنابەران کە دانیشتووی ئەم هەرێمەن و ڕوویان لەم ناوچەیە کردو بە تایبەتی ئەو پەنابەرانەی کە لە وڵاتانی دراوسێوە ڕوویان لە هەرێمی کوردستان کردو وەکو سووریا و هاوکات ئێران و تورکیاشی تیایە، ئەوانیش بە دوور نین لەو بارودۆخە سەخت و دژوارەی کە ڕووبەڕووی هاوڵاتیانی عێراق و هەرێمی کوردستان بۆتەوە و بەداخەوە چەندین حاڵەت لەلای لەناو ئەوان و لە کەمپەکانی ئەوانیشا تۆمار کراوە و دیارە ئێمە وەکو دەزگایەکی پەیوەندیدار لە سەرەتای ئەو شەپۆلە پەتایەی کە لە ناوچەکە و لە هەرێمی کوردستان و عێراق بڵاو بووەوە و تۆمار کرا، دیارە ئێمە تاکە دەزگا بووینە کە سەردانی کەمپەکانمان کردووە و کەمپەکانمان بە هاوکاری بەڕێوەبەرایەتی تەندروستی پارێزگاکان دەرمانڕێژ کردووە و هاوکاریان بووینە لەوەی بەڵێ باشە هیچ شوێنێکی تایبەت لەناو کەمپەکان خودی کەمپەکانە دانراوە بۆ وەکو نێوەندی کەرەنتینەکردن یاخود وەکو با بڵێین نێوەندێکی نەخۆشی یان با بڵێین ڤایرۆسی کۆرۆنا؟ نەخێر دیارە هیچ شوێنێک دیاری نەکراوە تایبەت بەوە، ئەوەی ئەو حاڵەتانەی کە هەبوو یا ئەوانەی کە پێویستی کردووە کە گومانیان لێ بووە گومان لێکراو بوونە دیارە کەرەنتینە کراون هاوشانی ئەو هاوڵاتیانەی کە لە هەرێمی کوردستان و عێراق کە ژیان دەگوزەرێن نواش بە هەمان شێوە و هەندێکیشیان تیا بوو لە ماڵەکانی خۆیان کەرەنتینەیان کردوونە تاوەکو یەکلابێتەوە کە بزانن هەڵگری ئەو پەتایەن یان نا. بەڵێ باشە نەتەوە یەکگرتوەکان ڕێکخراوی نەتەوە یەکگرتوەکان تا چەندێک هاوکارە بۆ با بڵێین بۆ هاریکاری کردنی ئەو پەنابەرانە لە هەرێمی کوردستاندا؟ بەڵێ بە دڵنیاو دیارە کەمپی پەنابەرانی لێرە لە هەرێمی کوردستان UNHCR و بە هاوکاری GCC سەرپەرشتی ئەو کەمپانە ئەکەن، بە تایبەتی ئێمە گەر قسە لەسەر پارێزگای سلێمانی بکەین، بەڵام شوێنەکانی کە دیارە جیهەتێکی کێ هەیە لەلایەن دەزگای خێرخوازییەکەوە لە ماوەی ساڵانی ڕابردوو ئەوان سەرپەرشتی ئەو کاروبارانە ئەکەن. لێرە لە هەرێمی کوردستان سەرجەم بە تایبەتی پارێزگای سلێمانی سەرجەم ڕێکخراوەکان ڕۆڵ و کاریگەری باشیان هەیە و هاوکار یارمەتی کاک ئاری مەبەستم لەم کاتەیە مەبەستم تایبەت بۆ ڤایرۆسی کۆرۆنا مەبەستەکەم لەوەیا بوو لە کاتێکدا ئەم ڤایرۆسە بڵاوبۆتەوە هیچ هاوکاریەکی جیاواز یاخۆ هاوکاریەکی تایبەت کراون؟ تاوەکو ئێستا من ئەوەی ڕاستی بێ هیچ هاوکاریی ئەوتۆ و هیچ چالاکییەکی ئەوانم نەبینیوە کە کرابێت، بەڵام لە ڕێگەی کۆمەڵە پارتنەریان هەیە من ئەوەم بەدی کردووە و ئەوەیان بۆ باس کردووینە کە ئەوانیش لە ئایندایە وا بڕیارە هاوشانی ئەم ڕێکخراوانەی دیکە کە ئێستا بە اهتیمام بە بواری پاکردنەوە و پاکژکردنەوەی کەمپەکان ئەدەن ئەوانیش بە هەمان شێوە ئەوە بگرن ئەو ڕێگایە بگرنە بەر. بەڵێ. بەڵێ کاک ئاری جەلال بەداخەوە دەرفەتی بەرنامەکەمان هەرەوە نەبوو زۆر سوپاس دەکەین بۆ ئەم دەرفەتە. سوپاس بۆ ئێوەش دەستان خۆش. Piraniya awareyên Iraqê û Sûriya jî ji ber şerê DAIŞ'ê bûne û piraniya wan li Herêma Kurdistana Iraqê di kempan de a kincî bûne. Ew aware dibêjin ew naxwazin vegerine ve ji ber ku hêşta gefa DAIŞ'ê maye û çi destê wan de nemaye heta bikarin malên xwe yên wêran ava bikin ve. Rêbas Mecîd ev raport gihandiye. ئێرە کۆمەڵگەیەکە لە خێمە و مرۆڤی نامۆ بەم جوگرافیایە کە لە جەنگ هەڵهاتوون. لەگەڵ چوونە ناو کامپی پەنابەراندا، دیمەنی دەردەسەری و کولەمەرگی خێزانەکان و ژیانی بێ ڕەنگی منداڵەکان بۆنی سووتووی جەنگت بیر ئەخاتەوە. ئێرە کامپی ئاوارەکانە لە ناحیەی تانجەڕۆ و دانیشتووانەکەی تێکەڵەیەکن لەو ئاوارە و پەنابەرانەی لە جەنگی داعش هەڵهاتوون. وضح بالكاميرا زين هذا ما خلفه لنا داعش. لە کامێراکەدا با جوان پیشانی بدەم. ئەمە ئەوەیە کە داعش بۆی جێهێشتین و وێرانی کردین. خانوەکەشم لە هەمان دۆخدایە. شەش ساڵە من لەم کەمپەدا نیشتەجێم. نە حکومەت یارمەتی داوین نە قەرەبووی خانوو و ئۆتۆمبیلەکانی کردووین. ئێستا خانوو و ئۆتۆمبێل و کێڵگەکەم ڕۆیشتووە. ئەوان کە ئێواران لە دەرەوەی خێمەکانیاندا کۆ ئەبنەوە و ڕۆژەکانیان بەسەر ئەبەن، یادی ڕۆژانی پێش جەنگ دەکەنەوە کە هێشتا لەسەر ماڵ و حاڵی خۆیان بوون. حياتنا كانت هناك احنا خيرنا كثير احنا كنا مثل كنا عشاير. ژیانمان لەوێ خۆش بوو، ئێمە خانەدان بووین، لە خێروبێردا بووین، ئەرزەی 25 دۆنم و 40 دۆنممان هەبوو، کێشەی گوزەرانمان نەبوو، خاوەن ماڵ و موڵک بووین. هەر لە منداڵییەوە ئیش دەکرد و داهاتووی خۆت بونیادەنا. تراژیدیای ژیانی ئاوارەیی بۆ ئەوان یەک و دوان نین، بەڵکو ژیانی نێو خێمەکان بە یەکجاری تراژیدیایە بۆیان و بەهۆی ناسەقامگیری و لەناوچوونی خانوو و موڵکەکانیشیانەوە ئەم خێمانە بە گونجاوتر دەزانن بۆ ژیان وەک لە گەڕانەوەیان بۆ زێدی خۆیان. وعانینا معاناة. ئەو ئازارانەی ئێمە چێشتمان تەنها خودا ئاگای لێیە. لەو خێمانەدا هەمووی قوڕ بوو. تەوالێتێکمان هەبوو تەنها، هەمووی نۆرەی بۆ ئەگرت. ئەو خێمانەی هەمان بوو زیاد لە دە جار ئاگریان گرت. خەڵکی تێدا سوتا، منداڵی تێدا سوتا. گەرچی بژێوی ژیانی ئەوان لەسەر کرێکاری ڕۆژانەیانە لەم ناوچەیە، بەڵام ئێستا بەهۆی بڵاوبوونەوەی ڤایرۆسی کۆرۆنا و وەستانی زۆرێک لە بازرگانییەکان و هەلی کار، ئەوان جارێکی تر ڕووبەڕووی سەختی دەبنەوە لە تێرکردنی سکی منداڵەکانیان. ئێمە لەسەر کاری ڕۆژانە ئەژین، کوڕەکەت ڕۆژێ ئەڕواتە سلێمانی بۆ کرێکاری و تۆش نان ئەخۆی، ئەگەر کوڕەکەت ئیش نەکات تۆش هیچت نابێ بیخۆی و ئەمریت لە برسا. زۆرینەی دانیشتوانی ئەم خێمانە پارەی پێ نییە پارەی مۆلیدەی کارەبا بدات. بەپێی نوێترین داتاکانی UNHCR کە لە سەرەتای ساڵی 2020 دا بڵاوی کردوونەتەوە، ئێراق نزیکەی 250,000 پەنابەری سووری لەخۆدەگرێت و نزیکەی 300,000 ئاوارەی ناوخۆش هەن کە زۆرینەیان لە هەرێمی کوردستاندا نیشتەجێ بوون. ڕێباز مەجید، دەنگی ئەمەریکا، سلێمانی. Bi hîviya demên xweş heta careke dî digehîne hev di bernameka diya Kurd Connection de Dexîlê Şemo hîviya xweşî û şadiyê ji we re dike bi dua.